Beriya çend rojan şandeke Encûmana Kobanê ya bi ser Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ve ji bo derbaskirina hêza xwe ya leşkerî, serkirdeyên YPG û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û serkirdayetiya YPG'ê re li bajarê Kobanê civîn pêk anîbûn. Serkirdayetiya YPG'ê gotibû bela ew hêz bê tevlî hêza me bibin û di bin ala me de şer bikin. Lê li ser bersiva YPG'ê doh Encûmana Kobanê ya bi ser Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ve civînek li navçeya Pirsûsê ya Rohayê li Bakurê Kurdistanê li dar xistibûn û di dawiya civînê de daxuyaniyek ji bo raya giştî belav kirin û tê de wiha hatiye. Li ser biryara Encûmana Kobanê ya bi ser Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ve got di roja sêyê meha nihan ya îsal de derbarî avakirina hêzeke leşkerî ji bo beşdarîkirin di berevaniya Kobanê de derxistibû Encûmana Kobanê û li gorî biryarên Peymana Duhokê biryar da ku Komîta Peywendî û Hevrêziya Leşkerî bişînin bajarê Kobanê da ku bi serkirdayetiya YPG'ê re bicivin û hevrêziyekî li gel wan bike da ku hêzeke leşkerî bi ser encûmanê ve bişînin Kobanê û beşdarî di berevaniya Kobanê de mil bi milê YPG û Pêşmergeyên Kurdistanê û ketîbeyên Artêşa Azad a Sûrî de bikin. Encûmanê di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje di encama hevdîtinên şandeya me bi serkirdayetiya YPG'ê re ji bo şandina hêza leşkerî ji bo Kobanê, YPG'ê ew tişt nebejirand û ji wan re got bila hêza we bê tevlî YPG'ê bibin û di bin ala YPG'ê de şer li Kobanê bikin. Encûmana Kobanê ya bi ser ENKS'ê ve di daxuyaniya xwe de her wiha dibêje em ji raya giştî ya cîhanî û hêzên Kurdistanî û Encûmana Niştimanî Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk û Serpiriştiyarê Peymana Duhokê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî radigihînin û daxwaz dikin ku kar ji bo derbaskirina hêza me ji bo Kobanê re bikin. Û di daxuyaniya xwe de Encûmana Kobanê tekez kir ku ew wê di hemû karên xwe de berdewam bin û di nav de karê leşkerî heta ku hêzên tundrew û terorîst ji Kobanê û gundewarên wê derkevin. Hêjaya gotinê ye ku Encûmana Kobanê ya bi ser Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ve deriyê xwebexşkirina leşkerî ji bo berevanîkirina Kobanê vekiribû û bi sedan ciwanên herêma Kobanê navên xwe tomar kiribûn û li hêviyê ne ku rî li pêşiya wan vebe ta ku derbasî Kobanê bibin. Ji bo wê bernama Ark, Raman Hiso.